Hemrîn Mihemed keçeke ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ye. Lê li Almanya dimîne, di daîreyeke hikûmetê ya gelekî girîng de kar dike. Çi dike? Ev pênc sal in di daîreya welatîbûnê de dixebite yanî ya cinsî. Hemrîn dema ku li gel malbata xwe çûye Almanya wê demê deh salî bûye. Lê niha li bajarê Marl li Almanya dimîne û di wê daîreyê de kar dike ku li Almanya li wî welatî daîreyeke gelekî hesas û gelekî girîng e, kêm biyanî hene di wan daîreyên dewletê yên Almanya de kar dikin. Hemrîn Mihemed karmenda Daîreya Welatîbûnê ya Almanya ji bajarê Marl li gel min e. Hemrîn tu bi xêr hatî? Sax bê mamosta. Tu baş î? Baş im elhemdulillah hema tu baş bî? Her demê baş bî. Hemrîn berî ez pirsên din ji te bikim. Te çawa dikaribû di wê daîreya hikûmetê de bibî karmendeke fermî ya hikûmetê? Zehmet bû? Zehmet bû gelekî leeno gelek Elman tê de dişuxilin. Ez bi rastî ez ewel yek jî bûm kurmanc di vî karî de şuxilî. Sê sala ez me xwendin kir û ez karîbûm îda tê de bişuxilim. Ev du salê min çêbû ez ji halê xwe yanî min xwendin xilas kiriye û ez di vî mecalî de dişuxilim. Yanî bû teqrîben ev pênc salê min ez vî karî dikim. Tu tenê Kurdî li wê derê, ji xeynî te Kurd tune ne, ne? Na, di hemikî de ji xeyrî min pêva Kurd nîna. Kurd gelekî tên cem te Hemrîn? A gelek gelek tên yanî teqrîben rojê de du heta sê aîlat an ferd tên. Aha. De baş e ez vê pirsê ji te bikim ku êşa her kurdekî ye li Almanya, ez ê behsa kurdan bikim, ku saleke, du sal in, sê sal in serî li mafê cinsiyê, welatîbûnê dane, heta niha we daîreyên dewletê bersiva wan nedaye. Sebeb çi ye ev ev cewab, bersiv dereng dikeve? Rast e ev tişt. Dext gelek ser me heye. Wek min ji te re gotî mamosta yanî rojê teqrîben bes ez pênc cem min in. Yanî pênc aîla tên cem min û serê aîlek yanî pênc heta heft şexs in û ku melef te min ho teqrîbê saetekî bi şixulê yanî ew roja min ho zû çê bi rastî. Texta ku ser me heye yanî geleke geleke ji ber wilo umûr gelekî diaxirin jî. Baş e meselen bi xwe eger yekî hemû dokumênt belge temam kirin radest dane te. Mesela yek dixwaze bibe cinsiya almanî bistîne ne çend sal bin temam kirine pênc in şeş in heft in temam kirine salên xwe. Dokumentên ku hûn jê dixwazin jî temam kirine û dane te te dîraset kir. Çend dem meh roj jê re lazim in ji bo ku tu bersivê bidî yan erê yan na? Ev bi xwedê gelekî muxtelif e yanî carna jê hinek melefat di heyva de jî xilas dibin. Melefnê dîtir xaseten ku aîlat bin û aîlat mezin bin ewna bêhtirî nîv salê me re dixwin. Yanî ev tişt ez nikarim bêjime te ino teqrîbîyen çiqas me re xilas dibin ino hesebî melef dimênê hesebî meselen ew melef ew însan ew şexs Çiqas şixultiye meselen, kar çiqa kiriye, midda wî karî çiqas a, yanî gelek sual hene divabê em dîraset bikin heta em karîbin bêjin wella ev melef şixulê bes du heyva dixwazê an nîv salê dixwazê ew bêhtir dixwazê. Weke min gotî te yanî Ekterê milefata wextê aîlat bin ewna bêhtir me re dixwê weqit bes wekî dîtir wextê şexs ji halê xwe bê û meselen baş şixulî bê li vê dê li Elmanya ew gelekî yanî teqrîben du heyva de ê cem min ser xwe bişimnen û hevalê ku min re dişixulin ew bîkûn cem we çinê dî hena ino terîqeke dî tê de dişixulin. Keşmira wextê şexs ji halê xwe bê melef yanî bes ê şexsekî bê û her melef her melefê xwe ewna yanî tiştê ku werê bidê cem min di wextê xwe de bidê fe gelekî naxwê min re gelek gelek sê heyvin û ez dimê de cinsiyê. Yanî te di sê heyvan de cinsî daye. A gelek. Gelekî baş. Yani Bêtir reft hemrîn refd bêhtir di çi warî de tê? Mesela dema tu reftekê didî, yekî hat daxwaza cinsiyê kir tu refd dikî. Bêhtir ku derê de xelk yanî wenda dike? Ekter jî axir feda mesela ku hinek peraj job centerê bibin yanî neşixulin ev gelek refta wê tê. An mesela ku gelekî lûxetê nizanîbin û ew gelekî ji min re jî sab e wextê ku însan were û pênc sala teqrîben li vir bê û xweşik nizanîbe îştixaliyê bes cemet yanî ka qanûn gotina yanî diva bê yekê ku bibe elman bixwazî bi cinsiya elmanî rajiyê de diva bê el eqel ji miho fêm bike û ev gelek cara çêdibe ku xelkê me tên û Xweşik yanî luxeta wana hê mkesera va ev jî yanî dibê refd ew meselen ku cem wa weke dibêjinê de ino polîsa re gelek tiştê wa hebin. Krîmînal yanî tiştê krîmînal kiribin. Eywa wextê tiştê wilo jî hebin va wî wextî jî em reftê didin însan. Hinek Aha, Hemrîn pirsa dawî hinek dibêjin meselen muqatae ji muqataeyê ferq dike, muwezef ji muwezef ferq dike. Yanî însiyatîf mesela hûn muwezefê Almanya yanî karmendên dewletê yên Almanya di dest we de ye biryar. Yanî hûn dibêjin yan erê yan na. Li gora mezaca şexsekî dimîne bi rastî? Gelek cara bi rastî a. Heye ne ew tişt li Almanya? Ev tişt heye wextê mozif roja wî na nexweş bê fe dikarê melef bixê binî de jî û dikarê zû jî umûra bimeşênê. Ev tişt heye ne gelekî û ne hemik cara bes mumkin e ino ev tişt çê bibe. Aha mezaja te dema ku xelk tê cem te mezaja te Bi giştî çawa ye? Xweş e yan nexweş e li hemberî kesên ku serî lê didin, tên cem te? Ez vî şixulî ez dikim ne ke bes li eno şixul a, ez dikim ê de li eno ez gelekî hej şixulê xwe dikim. Ez dixwazim musaeda alemê bikim. Ez zanim ekterê wana ê ku tên cem min Heyata we beriya hinganê nexweş bû, dixwazin belkî heyateke nû ji xwe re çêbikin li vir li Elmanya. Gelek rê xweş ware divebin wextê cinsî bibin. Fe ez dihesim bi wa û ez dixwazim ino ku ji disêm biqedê ez îro beriya siba wa. Te bi xwe jî bêguman te bi xwe jî ew zehmetî dîtî ez dibêjim ne li Almanya. Rast e, rast e. Em xwe jî ez di vî wextî de bûm ji ber wilo ez dikarim yanî ez dikarim fêm bikim ew însanê tên cem min sohbatê wa hene û çi çi pişt vî tiştî heye ku cinsiyê bibin. Gelekî spas. Kêfxweş bûm. Bi rastî keçeke weke te di daîreya cinsî ya Almanya de kar bike. Hemrîn Mihemed ji Almanya ji bajarê Marl. Spas. Sağ bî.